Bi rêya Skype em ê berê xwe bidin Şehba, ji wê derê Suad Heso, endama Koordînasyona Yekîtiya Êzidiyên Sûriyê beşdarî bultena me dibe. Birêz Suad dema we baş be, ev şeş sal in di ser destpêkirina êrîşên dagirkeriyê li dijî Efrînê re derbas dibin. Ji xwe ew berxwedanî 58 rojan dewam kir li hemberî 73 balafirên artêşa Tirk a dagirker. Qonaxa yekemîn a berxwedanê di wan 58 rojan de çawa derbas bû? Silav û rêz ji we re û hemî ê ku me guhdar dikin. Rast e rojekî bi êş bû, rojekî reş dihate xiyan li pêşê gelê Efrînê. Weke roja îro bi 73 teyaran temamî em bibên bajarê Efrînê û gundewarê diwa hate bombebarankirin saet çar nîva dest pê kirin û zat êdî gelê Efrînê kete nava berxwedaniyekî 58 roj rojene bombebaran ser gelê Efrîn de dihate kirin û li çi em bibên di gundewarên di Efrînê de jî berxwedaniyekî herî mezin Ku em bibên hevalên me hêza parastina Efrînê wê çaxê hêza parastinê hebûn gel gel bi hemî bi zarokên xwe heya kalê 70 salî jî hemî ketine nava çalakiya û fealiyatê ku di hundir Efrîn de tê kirin berxwedaniyekî herî mezin ku dan lê dîsa jî em kanin bêjin rojene ev bombebaranê ku dihate kirin li hember wê wê bombebaranê jî zate hêza me yanî baweriya me bi hêza me hebû bi quweta me hebû çalekê ku dihatine kirin weke em bibên Şehîd Îlan, Şehîd Karker, Şehîd Evista Xabûr rojane çîrokên destana dihatine nivîsandin. Gelê Efrînê hemî bûne mertalê zindî li ber topo û tivingên dewleta yanê ti carî tirsa xwe tune bû. Rojane li kolana bû, rojane me gelê gel istiqbal dikir, gelê ber ê ku Bakur Rojhilatê Sûriyê berî xwe didane Efrînê ji Şengalê ji ji hemî devera berî xwe didane Efrînê ew jî dihatin weke mirtalên zindî bi 58 roj berxwedanêkî herî mezin û rojane ev gel li ser piya bû di meşê xwe de, bi hereketê xwe de. Piştî wan 58 rojan gel neçarî koçberiyê bû. Efrînî neçarî koçberiyê bûn lê bi israr li kantona Şehba bicih bûn. Ev şeş sal in vê berxwedaniyê di bin dorpêçeke giran a hikûmeta Şamê û êrîşên dewleta Tirk de dewam dikin. Qonaxa duyemîn a berxwedana serdemê ger em binirxînin em dikarin çi bêjin? Yanî bi rastî demê ku gelê Efrînê berî xwe da va mentiqeyê Şehba, herêma Şehba, zaten herêma Şehba jî şerekî herî dijwar tê de hatibû çêkirin. Lê dîsa jî bi xwînê şehîdê me hatiye rizgarkirin ev herêm giştî. Ê di vê derê de piştî ku me rêxistina xweser niva xort kir, gelê Efrînê jî di vê derê de cihê xwe girtin, Pênc kamp hatin tê vê re hatine avakirin di di derfetê herî zehmet de herî çetin de zate hûn hemî dizanin rejîma Sûrî jî ambargokî herî mezin çekire li ser Şehba. Ne tenê em bibên ambargo tenê rojane bombebaranê dewleta Tirk faşîst li ser gelê me yê Efrînê de Çil herêma Şehba de rojane bombebaran jî dibe. Belkî bi dehan însanê me yê sivîl di viderê de jî jiyana xwe di dest de. Ji zarokê ku ê ku pêla lexema jî dikin di viderê de hebûn ji ber ku me got viderê jî hatiye rizgarkirin. Dîsa jî di nava vê berxwedaniyê de li hember vê ambargoyê jî derketin, li hember çetetiya dewleta Tirkî jî derketin, di hember hemî şerê ku şerê di taybet ku li hember vî gelî were sikinandin, me ji hundir herêma Şehba jî me derxînin, me ji Efrînê dûr xînin, lê berxwedaniyekî vî gelî Di hundir Şaba jî tê sekinandin. Ev sekinê gelê Efrînê ku di hundir Şaba de her tim çavê xal vegerê vegera Efrînê ye. Demekî di vê vegera Efrînê de jî em dibînin. Binpêkirinê herî mezin di hundir Efrînê de jî tê kirin. Yanî di şerê taybet di nava vî gelî de bi kîjan hewayî tê kirin em bibin aciyekî de Rûs e, aciyekî de em bibin Îranî ne, aciyekî de çeteyê Tirkan e, aciyekî de rejîmê Sûriyê de dixwazin vî gelî ji vir dûr xînin, ji Efrînê dûr xînin, ji hereketa xwe dûr xînin. Lê ema ev gel fêr bûye bi felsefa Rêber Apo, bi naskirina şehîda, bi naskirina nirxên pîroz di vê berxwedaniyê xwe de heta roja îro ev gel her tim li ser piyan e û di nava vê rêxistinê de û her tim jî xwesteka wan yekemîn Efrîn e ji ber ku me got jî Ji niha û şûn ve çi ser milê gel tê xistin divê berxwedaniyeke çawa raber bikin? Yanê ev berxwedaniyê gelê Efrînê hîro dide şeş sal in di bi derê de di vê herêmê de di astê herî çetin de ku dest kirine çawa em bibin ji ber embargo ji ber zivistana dijwar ji ber havîna dijwar li ser di nava çadira de di nava kampa de ku tê de jiyan dike helwesta xwe vegera Efrînê ye û wan jî hew helwestê xwe diyar kirine diyar kirine ji her kesekî re ti carî ji hundir şaba dernakevin eger hewek vegerekî wan hebe di hundir Efrîn de ji ber wê yekê jî hêza parastina Efrînê jî helwesta wan jî diyar e îro ev gela jî li pê wê hêzê ye bi wê fikrê ye bi wê naskirinê ye. Çawa berxwedaniyekî ku 58 roj di hundir Efrîn de hate kirin, ev şeş sal in jî ev berxwedanî di hundir Şehba de tê kirin. Belê. Birêz Suad peyama we weke Yekîtiya Êzdiyên Sûriyê di vê rojê de çi ye? Yanî helwesta me jî diyar e weke gele vî Efrînî. Ji ber hîro Efrîn di binpêkirinekî herî mezin re derbas dibe. Di nava gewrandinekî herî mezin jî derbas dibe. Dewleta dagirker, dewleta Tirkiye û çeteyên xwe gewrandinekî di hundir Efrîn de çêdike. Dixwaze gelê Kurd ji hundir Efrînê de hemî derxîne. Em bibên eger 22 gunda me di hundir Efrînê de Wekî gundê Êzdî hîro gelê Êzdî jî hemî bi hicretê xistine. Dixwazin berî vî gelî bi hicretê bide. Em weke gelê Êzdî, weke gelê Efrînê helwesta me jî diyar e. Em jî dixwazin vegerin li ser axa xwe, axa me pîroz e. Li ser niva zaretên xwe jî ava bikin, gelê xwe jî bi nirxên pîroz em berhemîz bikin. û em dibêjin çi ji me were xwestin em li ser piya bin heya ku em vegerin di hundir Efrînê. Belê gelek spas Suad Hiso endama Koordînasyona Yekîtiya Êzdiyên Sûriyê ji Şehbayê hûn beşdarî bultena me bûn. Gelek spas ji bo beşdarbûn û nirxandinên we. Spas dikim.